Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro hunermendê Kurd Welîd Cûdî ye ku hem hunermend e hem jî berhevkarê wêjeya devkî ye. Mijara me îro wê bi giranî li ser wêjeya Kurdî ya devkî be. Tu bi xêrê hatî bernamê. Xwedê xêrê bide te mamoste Helîm. Berî ku em derbasî mijara xwe bibin ez ê hinek mê te ji nêzîkayî ve nas bikin. Welîd Cûdî belkî gelek kesê ku li strana guhdarî dikin yan jî stranê yan jî folklorê kurdî guhdarî dikin dibe ku te ji nêzîkayî jî nas bikin lê tev wê jî ez dixwazim destpêkê dera ku tu jê bê ez lê bipirsim gund be bajar be em hinkî vegerin Efrînê. Berî her tişt ez gelek te spas dikim te ev derfet da me bernama deriya di da. Bi rastî derîk xwedî derketina çand û hunera kurdî ye. Ez te spas dikim gelek spas dikim. Spas ji bo te jî û ji bo hatina te jî. Bi xwe ez wek dengbêjîk ji herêma Efrînê meydana. Berî ku ez bidim naskirin ekîd nasêd me jî hene me temaşe dikin. Bi hesreta dilê xwe bû pênc şeş sal ne ji hemû dengbêja re ji herêma Efrînê bi taybetî çûk û mezin ji ber ku hevalê me gelek in ez nikarim navê wan bînim ziman ji çûk mezin re silavê min hene û bi taybetî jî çar parçeyê Kurdistan re û bi navê bernama Birayê Helîm em sersaxê her dengbêjekî Kurd çûyê ser dilovaniya xwe ji malbetê we re em sersaxê dixwazin ji ber ku ew mamosteyê me ne. Ez bi xwe wek dengbêj herêma Efrînê li meydana ez hatime dinyayê. 14 saliya xwe de li meydana derketime, jiyana min li Helebê berdewam dikir. Li meydana dema ku hûn çûn Helebê bi malbatî hûn çûn yan jî çûnek wilo di navbera meydana û Helebê hûn çûn û hatin yan jî bi temamî hûn man li Helebê? Wele belê em hatin Helebê ji ber ku milkê me tune bû, tişê me tune bû, ji bona jiyankirinê em hatibûn Helebê. Ji bo jiyana xwe bixebitin, milkê me, tişê me tune bû weqas li gund. Ji ber wî awayî em hatin Helebê. Helebê hûn li dema ku hûn hatin tu 14 salî bûyî ne? Hûn hûn hatin hûn li Şêx Meqsûd bi cî bûn yan jî li deverên din bû? Malbeta min di salê 88 de hatin Helebê. Ema ez 14 saliya xwe de derketim. Ez di salê 85 de derketim, 84 de. Belê. Hûn hatin tu hûn li Şêx Meqsûd bi cî bûn? Belê Şêx Meqsûdê em cî bûn. De însanê feqîr jî hemû gelê Şêx Meqsûd hemî Kurd in. Ê feqîr dihatin wê herêmê top dibûn. Li wê derê li gund li meydana yanî ev mesela te û folklora Kurdî û turas û dengbêjî û stranbêjiya Kurdî û berhevkirina folklor û ev ev mesela hanê tu bûyerên ku wilo te ber bi vî alî dibikişîn di zarotiya te de hebûn gelo? Belê bi xwedî her yek ku nikanî karê hunerê bikê karê çandê bikê. Dibê ku çand û huner ku tu bibê dengbêj ya bibê helbestvan li du tişta pêk tê. Ya ku tiştek te zilm û zor jiyana xwe de gelek dîtibê ya jî ema ku dibê wek aşiq kerem tu gelekî aşiq bê tu bibê dengbêj. Vê di peyva pêk tê karê hunerî. Ê ku helbestê tê dengbêjekî nas bikê ku çawa Ev aşiq vî zor û zehmetî ye. Di riya strana wê re tu kanî guhdar bikî ma strana wî ser eşqê, li ser qehrê tu kanî wî nîşan bidî. Yanî bavê te yan jî bi awayekî malbatî tiştekî wilo hebû di nav malbata we de heta wilo hezkirina te ber bi wêjeya devkî ya kurdî û folklor diçû? Belê, di gundiyê me de ji 40 50 salî vir de 12 dengbêj hene. Hin hene çûne ser dilovaniya xwe an jî hin li qadê ew di nav karê xwe de ne, karê hunerî de ne. Di nav van 12 de ti navên wilo naskirî hene ya tenê wilo li herêmê naskirî bûn li gund? Li herêmê jî naskirî ne. Li herêmê jî naskirî ne û li gund jî naskirî ne. Dikarî çend wan nava bêjî çend heba ji wan? Dengbêj Welîd Hesen heye, dengbêj Şêxmûs Hesen heye, dengbêj Mihemed Rebî heye, dengbêj Ekaş Dildar ew jî xarzê me ye, dikarim bibêjin ew jî heye. Dengbêj Xelîl Rûdiyar heye û dengbêj Luqman Cemîl heye. Nav ailê de ev Dûr heft heşt hebine em bar dikin. Lê gundê me teval herêma meydana heft parçe ne, em danzdeh dengbêj tî de hene. Van hemû stranên folklorî digotin? Na, hemî stranên folklorî nikarim bêjin û mimkin ku stranên folklorî meqamê wê bidizin, gotinê wê bidizin belê bes stranên folklorî nikarim bêjin. Em hinekî bên ser mesela te ana me pirs nekir mesela xwendin mendinê te xwend tiştekî yan jî te Walla bi Xwedê na min çûkanî jî hez nedikir. Xwendina min eçikê keslan bû. Ne keslan bû feqîrtî hebû bi rastî yanî feqîrtî hebû. Ez diçûm medresê nebû nesîbê me em lê emanê ez gelekî gelek gelek xwendinê hez dikim. Yani ez karim bim. Te heta sefa çenda xwendi? Yani heye sefa şeş min xwendî. Û dor te dev jê berda? E, belê. Piştî te dev jê berda li wilo te ji bo debara jiyana malbatê te alîkariya malbata xwe dikir yan jî te dest bi Belê, bi taybetî ez kurê bavê xwe ê mezin bûm. Êdî ji biçûk bûn. Ji xwe berpirsyariya te jî giran bû. Giran bû. Ez çikiya meztir bûm karim karekî bikim wek ema giranî hat ser milê min jî min re zor çêbû. Belê walla. Piştî ku hûn yanî piştî ku hûn çûn Helebê wiha hinekî ew zehmetî çênebû di mesela Vê mijûlbûna te ya bi folklor re, bi wêjeya devkî ya kurdî re, yanî tenekî nehisiya tu ji civakê wilo dûr ketiyê, qut bûyê. Çi hişt ku wilo te ber bi vê hezkirinê di ber vî alî de bikişînî bêtir? Ji destpêka xwe de min çand û huner, di çand û hunerê de min hez dikir, helbesta û stran min hez dikir. Tembûrê dida, min stran digotin. Lê ema ez hinkî Negihandibûm çi qîmeta çand û hunerê heye. Ez pî nehesiyabûm. Dawî dawî ku di nêvê demekê de ez gihiştim qinaetekê ino çand û huner taybetî ê kurdî. Çi giranî wê heye, çi zengînbûna wê heye û çi dewlemendiya zimanê me û helbestê me yê kurdî hene. Berê em derbasî bernameyê bibin te peyvek got yanî ez jî dixwazim hinekî pirsa wê bikim. Te got filiklor û çanda kurdî yan jî wêjeya kurdî ya devkî wek sendoqek zêrîn e ku girtiye heta niha. Yanî çima tu vê gotinê dibêjî? Ma ev qas dengbêjên kurd ku distirên û stranên filiklorî dibêjin hîn ew sendoq nehatiye vekirin yanî bîr û baweriya te de? Belê. Yanî çima girtî yî heta niha? Te çima ev gotin got? Ev pir tişt çûne, winda bûne, ew sandiqna jî dibê ku em nebînin jî. Pir sandiq çûne me nedîtine. Çand û hunera kurdî di lalişê de dest pê dike. Di lalişê dest pê dike ceme dibîn cil û bergê filiklorê. Cil û bergê filiklorê herêma Efrînê heye vêr dibêjin kumê Meraşê. Bi xwe ne kumê Meraşê ye ew. Ew kumê Lalişê ye. Çanda me yê filiklor kurdî di wir de dest pê dike. Di Siyemend û Xecê de dest pê dike. Bi rastî jî ev girîdana me filiklorê kurdî berfere bûye ji wir de dest pê kirî. Û êgo li herêma Efrînê çanda me parastî û hêj li ser linga bimînê, çanda me nemirê, berî ku bi tabî dengbêjê me yê çûne ser dilovaniyê xwe, êgo hêj çanda me nemirê, bêtir em spasiya xwe tînin ziman, tabî em bi zimanê Efrînî bêjin dibêjin kirîf. Û wek di jî dibêjin gewende. Bes ez di nirîna xwe de dibêjim. Ewalê yimkin ê me guhdar dikinî û min dibînî jî zanê me bi çavekî hunermendtî li wan dinirî. Yanî li li herêmên din jî wek Cizîrê wan ji war dibêjin mitirb yan jî Eh, belê. Kirî belê. Bi çavekî çûk. Rola wan rola wan li Efrînê jî ewqas zêde bû di parastina çanda yanî devkî de ya kurdî de. Ew li her derekê zêde bûn. Li her derekê. Çimanî wî bi zirna xwe gotin digot. Bi zirna xwe helbest hilîna ji me re. Ji ber ku de ew misecl tune bûn, kasêt tune bûn, CD tune bûn, wî ew strana hilînan ji me re kanî bikirina me, bigandana dengbêj wek Cemîl Horo, wek Eltic û wek kesê ku destpêkê sîlk çêbûn tiştana hew nama da dest wan. Derfet bi wan re çêbû, ew CD çêbûn, diş çê anî çêbûn, Carna dengê xwe xistin wek sîdîna ji me re wek dibistanekê hiştin. Te tiştekî bala min kişand bersiva xwe de te mesele vegerand Laleşê wiha. Yani tu mînak hene li ber destê mesela wek kîja stranê ku merov vedigerîne wir ji van stranê folkloriyê kurdiyê ku niha li ber dest in yan jî ku tu ji nêzîkayî Te jî bi xwe gelek ji wan stranan gotine. Bi xwedî gelek stran hene. Ez karim yek stranekê bîdim xuyankirin. Stranê em bibîn Eyşa Îbê. Eyşa Îbê ne strana herêma me yê Efrînê. Eyşa Îbê ji Şîmal hatiye. Şîmal hatiye. Şîmal qeza te pê Başûrê Kurdistanê yan jî? Şîmal Başûrê Kurdistanê hatiye, girîdayî Şengalê ye. Pir strangotin di helbesta Eyşê de gelekî fere ye, zengîn e. Dikarî mînakê bêjî? Ez mînakê bêjim, ez bêjim di strana Eyşê ya bê di kasêta de nehatî ku din dibî bila di hewiza dilê min re di hafa Eyşa min re bifirin refê urdek û aşila. Agir vê kevê sinca reza boxê sûsin û gula. Ew çûkin hene navê wê aşilin e. Ew çûkinan nê dîndin ile ku li herêma me yê başûr. Li Şingalê mebesta te? Belê. Erê. Bila agir vê kevê sinca reza boxê sûsin û gula, de bila were di bera dengê zoyê kevûk û bilbila. Heya na li wê herêma me binir her malikê wek filiklorê bi wan re çêbûye. Ev Eyşa Îbê kî ye? Eyşa Çîroka yê çi ye yanî kî ye? Eyşa Îbê gor nirîna min de, gor lêkolîna min li ser vê helbestê, Eyşa Îbê keçik zeredeşt e. Şêx Borzan kurê pîrê xortkî misilman e. Evîna wan bi hev hat girîdan. Çimanî demê ku Eyş dikeve ber candanê, Şêx Borzan kurê pîrê bi lehcê Eyşê dendikê. Dibê Eyşa min te seri daniyê ser kaba Şêx Borzan kurê pîrê, azana Muhemedî azan da Eyşa min te cab neda. Yanî bi wî nitqî îspat dike eno ev xort misilman e, keçik jî êzîdî ye. Çimanî ji berî vê çiqas sal de ev gotin hatî gotin, êd misilman nabêjin azana Muhemedî, digotin azana pêxemberê me. Eman wextî ku Eyşê dibînê gelekî li Eyşê hez dike, bi bi zimanê Eyşê den dike. Dibî azana Muhemedî yanî xwe dixe ser dînê Eyşê. Dibî azana Muhemedî azan da Eyşa min te cab neda. Ji ber vî awayî. Û ev stran bêtir li herêma Efrîn Efrînê tê gotin gelo? Gelekî jî hez dikin. Û hilînane dilê xwe da vê stranê bîtir paristina wê li Efrînê çêbûye. Strana Eyşa Îbê. Di herêma Efrînê de yê ku bêtir rol lîstin di mesela parastina wêjeya devkî ya kurdî de heger em bêjin yanî gelek cara navê Cemîl Horo tê gotin yê Elî Tico tê gotin vê dawiyê jî bavê Selah û wiha. Ez dixwazim hinekî li ser van navan Yeko yeko hinekî em rawestin. Ji bo te Cemîl Horo çi kir? Ji bo em bêjin parastina wêjeya devkî ya kurdî. Taybetiya wî çi bû? Cudaya wî ji dengbêjê din mesele. Belê. Ev her yek çûye ser dilovana xwe me qîmet nedawa. Me winda kirin. Pir tişt di dilê wan de çû, li kîsî me çû. Lê gelek kasetê wan jî, stranê wan jî mane. Ji wê bîtir ba wan hebû. Ger me çîşkê qîmet bidawa, ji we bîtir hebû. Ez mînakê bidim te wek bavê Selah. Gelek car em. Em pêşî pêşî cem Cemîl Horo bisekinin. Yanî bêtir taybetiya wî, xisûsiyeta wî çi bû mesele bêtir ku ew pê dihat naskirin û tiştên li cem wî mesele hebûn ku li cem vê dawiyê Elî Tijo ya li cem bavê Selah tune bû. Belê li cem wê bavê Piling Nemir Cemîl Horo ser kela Bêyezîtê gotî. Ser kela Bêyezîtê gotiyê ciyê xwe girt ew jî hat qedexekirin li Tirkiyê got dibê ku bê Tirkiyê ew bê girtin. Ew nikarî biçe Tirkiyê jî. Cemîl Horo dibistanek bû. Dengê wî bi xwe dibistan bû. Got wê stranek bî Cemîl Horo çêbikir wê strana se wek bi kurdî dibîn herêma Efrînê dibîn serî wê hey talî wê hey. Yanî stranek mana wê tune bana digot. Dikarî mînakekê ji stranî bêjî ê ku pê dihat naskirin Cemîl Horo mesela? Stranê wî welatî jî hene. Stranê wî evînî jî hene. Stranê wî filiklor jî hene. Û tûras hene. Em karin mînakê bidim açiqkirin navbera tûras û filiklor çi manê wê heye. Tûras, tûrasê me çi ye? Tûrasê bav bapîra dibê tûras ji me re. Tûrasê me filan e. Wek kulamê Tayir Begê, wek kulamê Cebelî. Hevna tûrasê me ne. Em dikarin vê re bibînin ev tûras. Çi dibê filiklor? Îro em îro va bernameyê li vir çêdikin. Ev bernama ciyê xwe girt di nav gelê me de. Heyê fetrakê em stran bê wila bernam bê. Wê berdewam bikê ne fetrakî dûr herê ew dimînê filiklor. Ev nehatî çêkirin. Heyê zemanêk ser re biçê dibê filiklor. Em ê wek mîneya stranê Cemlihur û gotî zeriyê di gundê me û nizam çi gotin anê stranê dîwanî hene û filiklor ne. Yanî stranê wî bi xwe wî bi xwe çêkirine lê demê re bûn filiklor. Lê gelek stranê filiklorî Dem di ser we re here dibê filiklor. Lê gelek stranê filiklorî jî hene mero xwediyê wan nas nake. Belê. Mafê me hemî winda ye. Ne bes xwedî we. Heya niha pir dengbêj, pir nivîskarê me hene di vê demê de strana dibêjin tu xwedî wî nas nakî. Heqê me winda ye. Ê dengbêj jî winda ye, ê nivîskar jî winda ye, ê hemî winda ye. Cemîl Horo bîtir stran jî bi xwe dinivîsandin, wek em mînak bidim te ev strana jî bi nav û deng li herêma Efrînê kilama helbesta Etarê Tire. Dikarî çîroka wê bêje? Hin dibêjin Etarê Tire, hin jî dibîn Fîdana Reşîd Begê. Çîroka wê xûrtik û keçik li hev hez dike. Ê nebû nesîbê hev de, çavê keçikê hîn lê kurik e. Yanî ev tişt di dema wî de çêbû. Ev çîroka dema wî de çêbûn. Û kurik xwe dike etarê tirî ji bo ku here xwe pêş xwe nîşanî keçikê bide. Di ha gundekî din ew dizewicê, ew kurik ku tek wê keçikê bibînê, ew keç jî di dilê wê keçikê de jî hebî ew kurika bibira. Lê bixabin ew li demê berê de gotin ne a xort û keçikê bû. Dikare beşekî jê wilo bi gotin bijî tu bêje mesele çi ji hev dûr dibêjin yan jî etarê tirî çi ji keçikê li ser keçikê dibêje yan jî keçik çi li ser wî dibêje. Etarê tiri ez kam nîvê wê de te re bi kurtasî bêjim dibê lawkê aşiq berê xwe da bajarê Heleb çû zûk mihar çêbikê li sûka Înê. Warê li deşta Hemqê tiri dagirê. Berê xwe bidê orta gundê Cindirêsa Xopan tek xelkê nazîkî kîbar bibînê. Dibî bi dengê sifteh re keçika û bûka modeliya serê xwe kom dikê. Dibî etar çi qasa di nav re dinirê xelkê nazîkî kîbar qe nabînê. Lê dibî bila bişewitê mala eşq û meraqa dila arê eşqê arekî çetin e, xelkê nazik rakirî darê dilbirê ji dûr de etîr dibînê. Arê eşqê arekî çetin e ser dilê xelkê nazik de wek arê komirê vê ketî û vê re meraq hiltînê. Di vir de dibî ban dikê lo etoro, lo ticoro, lo sekmono. Tabî stran gelekî dirêj e. Ev Yanî wa xuya ye heta rê tirî çûbû ji bo ku wê bibîne, keçikê xwe pêş hê nedikirê lê keçikê ew bi dizî didît. Ew ji ku berî bigînê gund keçik rêya wî dinirî. Bi darê dilbirê, ev he zimanê efrînî ye, dibî bi darê dilbirê rêya etîr dibîn, Dilbir dinirî. dûrbîn e çi ye? Dûrbîn, belê. Ev bi zimanê efrînî hatî naskirin. Stranê Lûbav û Ew ji xûrt keçikê hez dikir, keçikê xwe kuşt. Bavê wî min got niha keçikê cem e dizewicîn, gotin ne a keçikê bû. Kurikê bizewicê gotin ne ê kurik bû. Ê mezin çi gotin ew bû. Ev tişta jî got hêşt ev tişt ji me re bimîne filiklor, wek filiklor derkeve. Ne bi dilê xwe dizewicîn û dû re kê li ser zimanê wan ev stran çêdikirin? Dengbêja bi xwe çêdikir? Dengbêja bi xwe çêdikirin. Eva lo bavo ji ku hatî? Pir tê gotin lê çîrokê ez nizanim çi yê çîroka wê. Ew jî stranek evînî ye. Strana lo bavo imken Namir Cemlîhoro bi Eyşe Şanê re jî gotî bêtir vê helbesta li hemî ciya devera naskirî ye. Xûrt Kurd e, keçik jî Kurd e. Lê ema bavê wî çîçkê çavê xwe berdayî pere dixwaze keçik xwe bide yekî Ereb. Keçikê ji dil wî tune ye, bavikê çavê xwe berdayî pera ji bûna pera. Ev isran ji vî awayî hatî Keçik jî ban bavê xwe dike lo bavo lo bavo. Bavê xwe nifira dike û naxwaze ku wî pê razî nabe. Bavekî wilo hêjayî nifirayî ji xwe. Ekîd dibê ez ê ji bîra Xwedê me ji bîra gola hişînim ji te bistînê halit teqetê çûga roniyê di her du çava. Gerê bava heya tu heya tu xweş e tu di malê xwe de nebînê bûk û zava. Tabî ewa dû re keçik nesax dikevê, dibêjê ban diya xwe dike, dibî yadê ez a nexweş im, ez bê derman im. Ez çiqas geriyam ser hekîm û doktor û cereha, serekê doktora bi min re gotin here ez ne Luqman im. Got Xwedê derdê te nedê dar û berê çaw û çola, sibe bû rû çiya ve didim ber darê kerebê û muayenê, ez pê nizanim. Yanî got stran bi rastî yanî tesîrek xwe çêkir. Tecrûbek jî da. Yanî van strana hinekî tesîr yan jî bandor dikir li ser civakê ku keçê xwe, kurê xwe ne bi dilê wan bizewicînin. Ya her ev mesele dewam dikir ti tesîr li ser civakê nedikir van strana. Rolek xwe girîng lîst. Pir kesa ku dixwest keçê xwe bi zorê bide yekî din li vê qerara xwe vegerin. Rast stran evînî ye bes ket xizmetî civakê jî. Ket xizmet civakê pir kesa dixwestin keçê xwe ji bona pere bidin vê û lehanî bikin ew strana bihîstibû bi xwe nikanî ew kar bide Gelo ev stran belî berî Cemîl Horo kê digotin yan jî bi wî re derketin holê? Ev stran Nemir Bavê Piling gotî. Yanî wî bi xwe çêkirine? Belê, wî bi xwe çêkirine. Û gelek stran jî çêkirine. Ez li hiflak wî hazir bûm Nemir Cemîl Horo di salê 80 û 83 ya 84 de ez hazir bûm. Çanda me gelekî zengîn e. Ew însanekî feqîr bû. Wextê çû diyare rehmetê ez bawer dikim deh kes ne li ber serê wî bûn. Tev wî navûdengiya wî yanî Cemîl Horo gelekî dihat naskirin jî. Piştî piştî rehmet dibê ême civaka me teva wergaye. Ku piştî ku yek bimirê em qîmetê didin wî. Çima ku berî ku wextê ku bimirê qîmetê bid wî dibê ku tiştekî xweşik bidê. Dibê tiştekî xweşik bidê, dibê tiştekî ji pîşeroja me re bibê dibistanek ku hay me re bidê. Wek bavê Selah ew diçû kolanê dikir, ew diçî karê bêtûnê dikir. Bi xwe mamoste bî. Mamostî me hemî ya bû. Tiştê li ba wî heyî û ji me re hêştî mamostê me ye wê bimînê mamoste heya ku nav û dengê wî heye. Heya ku dengê wî li ser kasêtê heye. Hemî dinya heye. Ev rast e. Ev hunera rast e. Dengbêjî çi tê? Di wek ku Cemîl Horo di demê ku tê bala min, bîçin dawetê. Hin şayîkê li dar xin ê bên wê dawetê wê berxekî ji bûna wî jar jî bikin. Qîmeta wî ji vê astê bû. Hurmet dikirin. Îro ev dengbêj hatî daweta kurê me, wê pere bidana wî dengbêjî, nedidan wî dengbêjî. Kuja li nêzîka wî ye, li ber dilê wî nazlî ye, ê bi dizib wî dana, ê bigota tê xîra xwe bidê dengbêj Cemîl Horo. Ji ber ku pere nedibirin. Çima nedibirin? Çanda kurdî, hunera kurdî ne perayê, nayê firotan. Hunera kurdî, çanda kurdî bi xwe serhildan e, bi xwe şoreşek e. Çi qas hêz û tevgerê me kurdî hene li ser çand û hunerê dest pê dikî. Çand û hunera te tune bê, tê çawa partîkê ava bikî? Lê di çanda daweta de jî mesela dana pera ji bo dengbêjê ku bê dawetê ya ji bo bê şahiyê tiştekî li cem kurdan ji berê de heye, ne tiştekî wilo tu bêje Li herêma Efrînê ev tişt tune bû. Tune bû. Ev tişt min dîtibû. Ev tişt min dîtibû. Pere nedixwestin. Wekê bidana wî dengbêjî nedigot em pere didin te. Ê bidana yekî ji nîzîka wî ber dilê wî gelekî bi xatirlî ye, ê bigota tê tîxê berî wî ji bûna paketê wî. Û ew ê ber dilê wî gelekî xatirlî belkî bidê belkî nedê jî. Ya na? Wela ez kî merî got ev kar û xebat bikê Ku bibê nebê jî ew bibê û li hew bibê ba wî yek. Tenê di dinyayê de dengbêj êg rast hunerê dişopînê û bi kar tînê, karê hunermendtî dikê, di dilê wî de pere tune ne. Di dilê wî de hebûn xwe zengîn bike û xwe bike jûrgînê tune ye. Li herêma Efrînê çanda dengbêjiyê jî berî Cemîl Horo hebû yan jî em dikarin bêjin ji Cemîl Horo dest pê kir? Na, çanda herêma Efrînê tune bû. Li her deverekê ku gor derfetên xwe, gor zanabûna xwe Karîbo çi stran ji ku vatî û gund wî wê gundî wê herêmê strana xwe bi kar bayna. Ez mînakê bidim te Nemir Elî Kapê. Ez gelek cara pê re rûdiniştim. Ev di dema Cemîl Horo de bû yan? Ne, ev ne hevalê hev in. Hevalê hev. Belê. Ez pê rûniştim ew bi pêça li tembûrê dida got ez û pir car yani me nîqaş sohbet dikir ji bûna hunerê. Min strana kilî xwest min got ez dixwazim tu gotinê wê bidê min stranê Çemo Çemê Mûsilê. Min got ev stran li herêma Efrînê berfere ye û te jî bi xwe jî gotiye. Got ev stran got wek stranê Ereb çawa stranê wan Ela Dil'one heye em bibîn Her deverekê gotin li xwe dîtinê ser û meqamê wê bi kar tînin. Her deverek gotinê xwe davêje ser. Guh bi stran jî êmey herêmê Efrînê her gundikî her deverekê gor gotinê xwe bi kar danîn. Ev nemir Elî Kapê ev gotin kir. Elî Kapê min got gotinek wana mesxere kir. Got Apê Elî, me her tu li ser qenata Ronahî TV dî, Medya TV bû wela te wê çaxnê. Got ez ê Medya TV çi bikim? Got pênc wereq beriya min de tune ne. Em ê dengbêjê xwe wanî xeysesiz bikin. Yanî her wan jî bi gazin bûn ji vê meseleyê ku li hember. Lê bes hinekî wilo bi min ecêb madem ewqasî rewşa wan xerab e wiha çima kirî mesela ji li hember vê keda hanê çima kirî pera wernegirin, çima pera negirin? Çima şerm dikirin ku pera werbigirin? Lê ev jî taybetiyek herêma Efrînê ye xuya ye. Pere çawa dibû pere? Her keskî nikanî ku dengbêj bayne dawetê xwe. Dengbêj Cemîl Horo, wila Elî Kapê, wila bavê Elî vê fetrê dawiyê de mimkin carna bazdan di ber stranê war tê gotin. Ku demê mitrê derkeve strana xwe bêjê, kes govendê nagirê. Ev tişt min dît, min dît. Dengbêj ku derkeve strana bêjê, govend tune bû. Hemî rûniştibîn guhdar wî dengbêjî dikirin. Dûre ew dengbêj wê vehesê xwe bibê, digot ka ban def û zirnê bînin govenda xwe çikê bigerînin. Wî bêhna xwe vedikir. Bîna xwe vedikir. Dengbêjî ne nedat firotan. Ema vê demî dawiyê dawiyê de di salê dikarim bîm 80 vir danî. Ya hêdî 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 bû pere. Û Cemîl Horo kengî wefat kir? Wela bawer dikim heta salê heştêyî ne wan çaxa bû yan berî wê bû. Bi taybetî bi di qez nizam di kijan tarîxê de wefat kiriye. Bes ku nirîna min û ser tirba wî ez çûm û wexta ku defin kirinê jî ez çûm. 84 bû. Debit ez nizam bi çiqasî bi xwedî ji ber ku em derewa nekine taybetî ez nizam di kijan demê de bû. Elî Kapê ew jî wena pê re rûniştibûm. Bavê Elî Eltico pê re rûniştibûm. Ema bavê Elî gelekî wî jî ked da, gelekî stran gotin. Cudayiya wî ji Cemîl Horo çi bû a Elî Tico? Ferq ça ye? Gelekî ferq heye. Ji çi alî dî yanî? Tu çilo karê vê ferqa hanê, vê cudayiya hanê zelal bikî? Ew ene her du bi hevalê hev bûn jî wextê ku Eltico diçû cimetkê rû dinişt cimet stran digotin. Bavê Piling Cemîl Hûrê stran nedigotin. Tenê xwe re werga diçû. Hêdî digot carek di du sê got ew jî mila bêje ew Elî Kapê û Eltico bi hev re bûn. Elî Kapê got bila kekê Cemîl jî stranekê bêje dengê wî jî xweş e. Dêdî hêdî nêrî dengê bavê Piling xweştir e lê bavê Elî. Di wê demê de dest pê kir û stranê xwe gotin, bavê Elî çi ferqê Cemîl Hor û bavê Elî heye. Îro bavê Elî stranê digot, hesabê ku wek me nedikir. Hesabê ku cîlik bê, kanibê faydakê ji vê dibistanê bigirê, wê hesaba nedikir. Ne nedikir, ew hunera wî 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 rengî bû, werga pîkanî. Ema Cemîl Hûro stranê wî zarok, çûk, mezin kani bistirin. Bavê Elî stran digot, bi xwe nikanî dubare bikira. Carek din bigota, çênabe, stranê ê min bê, ez nikim carek din dubare bikim, Ma cîlê du min re wê çawa vê stranê bi kar bînin? Mimkin çend gotina bibin, mimkin tiştina bibin, bi taybetî helbestê gînikan bibîn. Ev ferqa wê heye. Ev mesela bavê Piling û bavê Elî û bavê filan û bavê Elan lo ev bêtir ji ku hatiye? Bêtir ên te wek dibênê. Çipa navê wan hilnadin çipa dibê bavê filan mesela. Ev gelo ji çanda erebî hatî ya tişkî wilo ji cem kurda jî hebû? Bi rastî jî çanda erebî hatiye. Ev çanda erebî hatiye bêtir herêma Efrînê nêzîkî Helebê ye. Nêzîkî Helebê ye. Ew tesîr da. Belê. Hinek taybetiya Elî Tico hinek stranên wî yan jî hinek yanî helbest yan jî gotinên strana yên çîrokên ku ew bi xwe pê hat naskirin û mesela Cemîl Horo negotibûn. Taybetiya wî di vî alî de hebû yan jî tenê wî jî tiştê folklorî ku hebû digotin. Çi stran bêtir Elî Tico bi wan dihat naskirin ne Cemîl Horo. Elî Tico ji kasetê wî hene. Bes e min got gur kedê gu wî kirî gelek keda lê emanî me xwest wê keda gî em kanin bi kar bînin. Vate stranê stran wergerandin bi kurdî gotiye. Bi xwe bê ku stran jî ez baş lîkolina min wê tune, stranê Helwecî Guzeleyê. Bi nav bi tirkî ye. Elticu gotî. Elticu li ser Şêx Seîd gotî. Li gelek stranên wîn hene. Ser salanê straye. Salan ev jî xortekî kurd wî li herêma Efrînê. Bi mêrxasbûna xwe dihat naskirin ne wilo? Belê. Ew naskirî ye û li her deverekî naskirî wî ser salanê stran gotî. Kastî wî gelek in jî. Yani ê bavê piling bîtir in. 20 cara, 10 cara jî. Bes em dibîn ev keda xweziya li boşê neçara. Yani me xwest wek Cemîl Hûr wana stran meqta meqta wê hatiba hata naskirin, karibin klîbikî çêbikin, cîlê pîş pîşeroja me wê strana bibîn, me xwest ev tişta heba. Lê strana ew Zeyno Zeynebê ew kî dibêj pê kî bêtir tê bi kîjan stranbêjî tê naskirin bêtir ew? Bi xwe strana Zeynebê ê herêmê Efrînê. Strana Zeynebê ê herêmê Efrînê ye. Beytaz gotî û gelek dengbêj jî gotî. Stranê Zeynebê berfere bû. Bî mînak wek em bêjin stranê erebî. Çawa dibînî ya lêl? Ereb dibêjin enwanek stranê kevê dibîn ya lêl. Wek kilît, wek miftah her stranê. Ew jî strana Zeynebê bû kilîtik. Bû kilîtik li herêma Efrînê. Destpêkê yekî biçûk bû ne got bi elma tembûrê fêrî tembûrê biba, digot tu zanê Eyşê bistirê ya tu zanê stranê Zeynebê lîxê. Got stranê Eyşê got zanibi lîxê. Muqedes cem e. Stranê Eyşê neh ser dûrê wê hene. Neh dûlabê wê hene ser dûrê wê. Digot kînga te vê strana saz kir û stranê Zeynebê te saz kir wê çaxê baweriyê me te çêbibe û tu tê bê dengbêj tê bê tembûrvan. Mirov dikare bê ji bavê Selah berdewamiya van dengbêja bû yanî niha tu dikare ez bawer dikim ji nêzîkayî têkiliya te û wî jî hebû hinekî taybetiya wî rola wî di mesela parastina vê wêjeya devkî de ya li herêma Efrînê. Bi xwedî pir tişt di hesreta dilê bavê Selah de çûn. Ez wê diğeydim. Pir tişt ku xwest bikira derfet neda dandin. Alîkarî wî tune bû. Ku derfet û îmkanetê min heba di dilê xwe de min dixwest bi hemû derfetê xwe ez alîkarê bavê Selah bikim. Rastî. Di vir de te çiqasa israna bêjî ne muhim e. Te çiqa isran kom kirî jî ne muhim e. Ka te çend perwerde kirine, te çend bi erebî dibîn çend tilmîzê te hene. Wî gelek tilmîz jî çêkir. Ez karim yek bî bi stranê wî tesîra min jî çêbû. Ji xwe pirsa min ê din li ser mesela ez bawer dikim te jî bi xwe jî gelek stranê folklorî te bi xwe jî gotine wiha. Çi miqyas, çi pîvan hebû ku bo hilbijartina wan stranê ku te gotin? Yanî kîja stran mesela te dixwest tu bêjî dema te dibihîst, te çîroka wê dibihîst yan jî te stran bi xwe dibihîst? Pîvana hilbijartina wê li cem te çi bû? Çîroka wê yî xweş bû, melodiya wê yî xweş bû? Bi xwe. Û çend mînaka jî dikare bêje. Me got folklorê kurdî em qîmetê nizan, tewr zengîn e. Dengiz, deryak bê binî ye, sinduqik hîn ne dest pê nebûye, nehatî vekirin. Ev kesê dihana dibistan bûn ji me re. Dibê her stranekî wî Demê pêş de wê bibê ew ê sînemayê, televîzyonê bibê. Tu guhdarê stranê wî dikê. Wek ku çawa yek bi destê te bigirê, te dîxinê ber tilfizyonê, tu ji xwe re tilfizyon temaşe bikî. Wextê ku tu stranê va dengbêja guhdar dikî. Ê baş e, heta çi dereceyê karin ev stran, ev tiştê ku, ev wêjeya kurdî ya devkî ya ku me behsa yê kir, karin bibin jêder yan jî çavkanî ji ji wêjeya kurdî ya nivîskî re. Mesela nivîskarên kurd tu dibêje wek tê xwestin sûd ji vê wêjeya kurdî ya devkî wergirtine, yanî bi kar anîne ji bo xwe di nivîsandinên xwe de. Yan jî em bêjin tiştekî kevn bûyî û çûyî fêda wê nemayî yanî. Her tişt ku çand û huner bê, filiklorê kurdî bê, demê wê nare. Dibê ku vê salê çênebê. Dibê ku salê di çênebê. Bes ew kîjan dem bê ew tişt milkê te ye, hebûna te ye. Dibê ku tu winda nekî, qîmetê wê zanibê. Hey ku stranek bê ema çîrokek bê. Ere biparîzî. Çi min ez gelekî şermezar dikim her kes stranek filiklor bi gotinê wê bilîzê. Ez minet û rica dikim her dengbêjekî me yê herêmê Efrînê li çar parçeyê Kurdistan qîmeta filiklorê xwe zanibin, meqamê wê nelîzin, gotinê wê nelîzin. Ê baş e, dîtinek wiha jî heye yanî mimkin e ana yek bê bêje ev tiştê ku hûn behsa wan dikin niha girêdayî qonaxekê ne, girêdayî demek derbasbûyî ne û em di dema teknolojiyê û dema modernîzmê de ne û ev çîrok mîrokana ji bo me ji niv re çi fêda wê bikin. Ji bo van kesê wilo tu çi dikari bibêjî? Ez dîsa karim mamoste dubare bikim. Çiqat teknolojiye pîşkevê tu kê biftilê ser koka xwe bi zimanê kurdî Efrînê dibîn. Tu kê li koka xwe vegerê. Tu kî yî? Zimanê te çi ye? Filiklorê te çi ye? Ez. Ji bo kurda jî koka wan ev wêjeya kurdî ya devkî ye li gor dîtina te ne wilo? Ez mizgînekê jî bidim filiklorê kurdî ê çand û hunerê sa carê yekê li vê derê alman bi roja xwe yî filiklor şa dibin. Vê re dibêjin bi zimanê alman dibêjin kerneval. Ev salê yekê ev gelê kurd wê tevî vê kernevalê bibê bi çand û hunera xwe, bi filiklorê xwe tev çand vê kernevalê alman bibê li bajarê Bûnê. Kurd gelek carî tev li van kernevala bûne li gelek devera yanî bi çanda xwe, bi stranê xwe, bi Ê li Bûnê, kincê xwe yê ê li filiklorî. Bûnê care yekê dibê. Ê Bûnê de. Baş e. Dema me hinekî ber bi dawiyê dire wek pirsa dawiyê di vê derbarê ku me behsa wê kir niha yanî ez bawer dikim du sal sê salê te çêbûyî tu derketî derveyî welat hema wilo pirsek bi lez ez dixwazim bikim. Derketina te yî derveyî welat di vî kar marê ku te berê li welat dikir Bi çi awayî ev kar li derve dewam dike? Bi awayekî baştir berdewam dike yan jî bandorek ne baş li vî karê te kir? Bi rastî ku me ra li warê xwe bi dûr keve, hemû tiştê me ra rast nabe. Ku nefesa tu bibê jî tu ne bi dilê xwe dibê. Belê. Ku ne wek bi wa morala tu li ser axa xwe li nav welatê xwe tu bikê ye. Dîsa me re bikê em karê xwe bikin, karê xwe ber jî nadin, karê hunerî jî bernadin. Lê wek ne wek ku tu nava ciyana gor dilê te yî hunerî bixwazê ye. Belê, em giyan dawiya bernameyê gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê, ji bo axaftinê te. Ez jî gelek te spas dikim. û êg û ked di vê bernameyê de pêşkêşkirin spasiya wan dikim. Bi taybetî ez spasiya te dikim ev derya tu xwedî derketî li çand û hunera kurdî ez gelekî pîroz dikim va bernama te ez gelekî kêfxweş dibim. Spas dikim. Spas ji te re. Gelek spas ji bo hatina te jî û spas ji bo we temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.